Pirsekê temaşevanek pirs kiriye gotiye ev li mêjê ku me nekiribin bi rû me li mêjê xwe nekiribin ma piştî Ayşeyê li mêja sibehê wa qeza çêdibin çênabe. Belê her wext li mêj her wextî her li mêj tê qeza kirin. Niyeta wê em ê bi ez niyet im di ferza li mêja nîvro qeza bikim. Allahu Ekber. Ha niha Ayşe ye. Ez karim li mêjê xwe hemiya ez qeza bikim. Ha niha zê ez binêtim li mêja sibê qeza bikim Allahu Ekber. Ez binêtim ferza li mêja sibê qeza bikim. Ez binêtim ferza li mêjê esrê qeza bikim Allahu Ekber. Tê wilo bêjê. Lê belê mana wê nawe ku yanî bi qestî ka li mêjê xwe neke neka wê dî ez ê peyre qeza bikim. Tu mecbûr î li mêjê xwe di wext de bikê û heke te nekir bi bi zanebûn bi qestî ka tu bê ez nakim tu pê te ji wext derbas kir tu pê gunehkar dibê û ku ji wext derbas bû jî tu mecbûr î qeza bikî. Me suretê Tewba ayeta hefta Rabbê alemê dîse dibêje çi? Femestaqamu lekum festeqimu lehum. Evan kafir û muşrika heta ku ji we re rast bin yanî ev ehd û peyman û antlaşmeyê aşîtiyê û we bi hev re heke we kiribê heta ew e ku li ser ehda xwe bin ji we re rast bin wê antlaşmeyê xira nekin wê peyamê xira nekin hûn jî ji we re rast bin xira nekin. Aha. Festeqîmû lehum hûn jî ji wan re rast bin. Got ew rast bin li soza xwe xira nekin nedine paş tamam hûn jî ji wan re rast bin. Lewra innallahe yuhibbul muttaqîn Xwe Teala hej kesê teqwadar dike. Ê got teqwayê bikin Xwe Teala hej wa dike. Teqwa îdem hinek wesf û nîşanê mutteqiya. Em bêjin wesf û nîşanê mutteqiya. Em bêjin suretê Suretê Beqera ayet 177. Vêga va kafirê Mekkeyê va muşrikê Mekkeyê Na na ev behsa Yehûdiya û filaha dikê. Heçîka Yehûdî berê xwe dina Rohilat. Filah jî berê xwe dina Roava. Wala yan Yehûdî berê xwe dina Roava û filah berê xwe dina Rohilat. Yan jî Filah berê xwe dina ava û Yehûdî berê xwe dina rohilat. Yanî ez vê baş niha nayê bîra min. Yanî filah û Yehûdî yek ji wa berê xwe dê rohilat, yek jê berê xwe dê roava. Rohilat û roava. Yehûdiya li ba xwe digot qencî ew e ku em berê xwe bidina rohilat. Filah jî digot na wela qencî ew e ku em berê xwe bidina roava. Îdî Rabbê alemê ev ayet şiyand. Redda her dua jî kir. Got leysel bîrra. Qencî û başî ne ew e en tuwellû wucûhekum qîbelel meşriqî wel mexribî. Got hûn berê xwe bidina meşriq, rohilat, yan jî mexrib, roava. Nexwe qencî çi ye? Welakinnel bîrra. Lakin qencî ev a, Men amene bîllahî, yê ku îman bi Allah anîbê. Wel yewmil axirî û îman bi roja qiyametê anîbê. Baweriya bi Allah çilo çêdibê? Bawerkirina bi hemû kîtabê wî, bi hemû pêxemberê wî. Helalê wî helal qebûl bikê, heramiyê wî heram qebûl bikê. Em nikarin bê wala baweriya filaha û yehûdiya bi Allah heye. Erê ew jî dibê Allah. Lê belê hemû kîtabê Xwedê, Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran, kîtaba dawiyê Quranê qebûl dikin? Na. Hemû pêxemberê Allah qebûl dikin? Na. Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nakin. Rabbê alemê dibê efetu'minune bi ba'dil kitabê we tekfurune bi ba'din. Ma hûn bi hinek kitabê bawer dikin û bi hinek kitabê jî hûn înkar dikin. La nuferriqu beyne ahadin min rusulih. Dibê ku em ferq û cudatiyê nekin navbera yek resûlê wî de. Baweriya me bi hemû pêxember û resûlê wî dibê ku hebê. Ê filah çi dikin? Yehûdî çi dikin? Ferqê dikin, cudatiyê dikin navbera pêxemberan. Filah ji pêxemberê xwe Îsa pê ve Tu pêxemberê dî qebûl nakin. Pêxemberê dawiyê. Ji binî qebûl nakin. Muhammed qebûl nakin. Yehûdî jî îman bi Îsa neanîn û piştî Îsa re îman bi Muhammed jî neanîn. Mesela ferq û cidayiyê dikine navbera wan de. Baweriya bi Allah ew e ku tu hemû gotinê wî, hemû pêxemberê wî, hemû kitabê wî tu qebûl bikî. Û îmanê bi melayketa bênê, wel kîtabî û îmanê bi kîtabê Xwedê bênê, wel nebiyîn û îmanê bi hemû pêxembera bênê, we atel mala ala hubbihî û mal digel ku dilê wî bi ser mal ve jî hej mal dike jî mal bidê zewîl qurba bidê aqrebayê xwe xweyiyê xwe, wel yetama û bidê yetîma, wel mesakîn û bidê miskîna, webne sebîl û bidê rêwengiya ê ku di rê de mana, wessaîlîn û yê ku daxwaziyê dikin mal bidê wa jî. We fir rîqab û bidê kola ji bo azadkirina kola ji koletiyê. Qencî ev a ê ku va tişta bike. We eqama selata û ew ê ku li mêj bike li mêja xwe di wextê wê de bi cih bêne şert û şirûtê wê bêne cih. We ate zekat û zekata xwe bidê. Ya beriya wê Dana mal ya sedeqa ya sunet ev jî di ya ferz zekata xwe bidê. Wel mûfûne bi ehdîhim wa wanê ku ehdê xwe peyamê xwe sozê xwe têne cih. Çi soza ku bi Xwedê re bidin çi soza ku bi însanan re bidin. Îza ahedû wate ku sozek dan. Wessabirîne wa wanê ku sebir dikin Fîl be'sayî di feqîriyê de, wel zerrayî û di nexweşiyê de, we hînel be'sî wextê ku li hember neyar di meydana herbê de li hember neyar jî sebir dikin. Haûlaîkellezîne sedeqû ha ev in ê rast. We ûlaîke humul mutteqûn ha ê mutteqî ev a. Naxwe teqwayî bi çi çê dibe? Îmana bi Allah, bi roja qiyametê, bi melaîketa, bi kîtaba, bi hemû pêxembera û mal bidê feqîra, bidê miskîna, bidê yetîma, bidê rêwengiya, mêja xwe bikê, zekata xwe bidê, soza xwe bênê cih û sebir bikê di feqîriyê de, di nexweşiyê de, di herbê de. Ha ev in mutteqî. Me got Xwe Teala hej mutteqiya dike. Ha şertê mutteqiya jî hinek wesf û nîşaneyê mutteqiya ev in.